دگوتارێکی دا li berdem Enstitûya Cihyan bû Ewlehiya Niştimaniya Amerîka nasiyar bi Censa Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo sengê xiste ser rolê Îranê li Sûriye û bûna çekdarên tagirên Îranê li ser tixîbê Sûriye û İsraîlê û gefên Îranê bi ser Amerîka û hevalbendên wê û tevaya cîhanê. İran rewşa aram li Sûriye bi derfeteka zêrîn dibîne. Bû guhartina hevsengiyê armanca Îranê zêdekirina hebûna pazdara ye û bi destxistina devereka nêzik ji Cûlanê ku bikare bi rêya çekdarên Hizbullahê gefan li İsraîlê bike. Amerîka herdem piştgiriya xwe bû çareseriya pirsa şerê navxwîyê Sûriye li gor biryara civaka ewlekariya netewên yekgirtî 2254 kiriye. Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo dibêjit heta Îran li Sûriye bit, Amerîka $1 bû dubara avedankirina Sûriye berhev nakit. Li meha borî li netewên yekgirtî min daxwaz civaka navnetewî kir da ku rêgiriyê li Îranê bike ku cihê piyekî li Sûriya peyda neke. Derkirina Îraniyan berpirsyariya hikûmeta Sûriyê ye û bi aşkira dibêjim. Eger Sûriya derkeftina hêzên Îranê misûger neke, ew $1 ji Amerîka bi dest naxin bû dubare avedankirinê. Tevî ku Kurdên Sûriye hevalbendên serekeyên Amerîkanê dişerê dijî Daişê û serkeftin bi destxistîne lê qet nebûne beşek di prosa siyasî çareseriya Sûriye. Mike Pompeo dibêjitin ew dixwazin hebûna Kurdan li ser mêza danûstandinên çareseriya Sûriye misûger bikin. Me ji nêzî gel Kurdên Sûriye kar kiriye ew hevalbendên mezin in. Em karî dikin da ku wan kursiyek di prosesa siyasî de hebe. Egerê gîrûbûnavê jî me dixwast hemû pêkhatên Sûriya nwênerên xwe hebin û bibine beşek ji hikûmeta pêşerojê da li Sûriyê. Bêguman dê Kurd jî bine parçek ji vê prosê. Bejdariya Kurdan di prosa siyasîya Sûriye hevsengî û hevalbendiyan wê biguhirit û renge hindek rêkeftinan pelweşînet. Lê şareza bawer dikin helwîstê Amerîka wan nîşan dide berewmaneka demdirêj li Sûriye biçin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.